مامۆستا ڕەدوان محەممەد عەلیمە هەفتەیەکی فاکولتەیە زانستین جیواکی لە زانگەها کوبانî دەستپێکردنیان بەحسا فاکولتەیە خۆش بەر و فاکولتەمای ساڵا 2025-26 ڕاگەهاندی ئەمێ لە زانگەها کوبانî vekine armancekî bingehîn ji bo vekirnavê fakûlteyê ji bo em bên xwendekarên xwe ava bikin di astî akademîkdanî di astî lêkolînê da zanînê da derbarê pirsgirêkên civakî danî yê derûnî danî her wiha ku astekî zanistî baş li gorî pîvanên zanistiyê nû bigirin wergin di hindir fakûlteyê de wê gelek beş hebne wekî beşê civaknasî jinolojî dîrok felsefe wê her du çar beşê me îsal wê werin ragihandine di hindir mifadele de cî xwe bigirine em ê xwendekaran derdora nêzî heştî heta sed xwendekarî di vê fakûlteya xwe danî di sala destpêkiranî bigirin her beşekî wê em bêjin di hindir fakûlteyê danî çar beş me wîne ser ziman di sîstema zangeha me yan fakûlteya me ya zanistên civakî sîstemeke interdisîplîner e berê jî pircara me ev şûrevekir û danazkirin ji ragihandinê re jî interdisîplîner wê her du di salê destpêkiranî hev beş bine xwendekarên ku derbasî fakûltê bin wê hev beş materyalên giştî materyalên posporî di nav ve her du salan da bi hev re bibîne pêş re di sala sîyan de jî derbasî posporiyê dibîne jî her xwendekarê ku derbasî beşê xwe bê di warê asta akademîkdanî posporiya xwe danî temamkirina lîsansa xwe di posporiya xwe de wê temam bike ev beşana yanî pêwîstî pê hebû ne roja îronî yanî gerek hîn zû danî bihatan ragihandin lê mixabin derfetin nebûn ku bihatan vekirin îsal em bi rengekî fermî radigihînin û her kesên ku werin cî xwe divere bigirinin em wan kêfxweş dibin kesên xwendekarê ku amadehî xelas kirin derbasî zangehê bin kesên jîhatî jîr yek ku kan bin vê erkî ser milê xwe din têkiliyên civakî pirsgirêkên civakî yanî ser milê xwe din ji bo çareseriyên vê pirsgirêkan nav civakê de ew astangiyên derdikevin ser rast bikin.